Navenda Lêkolînên Stratejîk a Suryanî bi boneya salvegera 175an a damezrandina rojnamegeriya Suryanî paneleke diyalogê li dar xist. Panel bi dirûşma Hêza Gotinê, rola ragihandina Suryanî di avakirina hişmendiya netewî de li Navenda Komeleya Xêrxwazan ya Ermeniyan ya li bajarê Qamişlo li dar ket. Hejmarek ji rojnamevanan, nûnerên partiyên siyasî û saziyên Suryanî beşdarî panelê bûn. Di panelê de du mijarên sereke yên bi navê Rewşa ragihandina Suryanî, derfet, astengî, rola pêşketina dîjîtal di ragihandina Suryanî de, her wiha rola ragihandina Suryanî di belavkirina hişmendiya netewî de hate gotûbêjkirin. Paşê dîroka ragihandina Suryanî hat nirxandin û beşdaran gotin ku ragihandina Suryanî weke ragihandina Kurdî di şert û mercên zehmet de ji bo naskirina nasnameya netewî têkoşîn kiriye. Derbasbûna 175 salan di ser avakirina rojnameya Suryanî de û bîranîna wê tê wateya vegera li dîroka rojnameyê. 175 sal in rojnameya Suryanî bê westan kar dike. Ev yek jî nîşaneya girêdana Suryanan bi netewa xwe ve dide. Sekna me ya îro ew e ku em dozên pêkhateyên li herêmê jiyan dikin bidin naskirin, di heman demê de hişmendiya netewî ava bikin û çanda Suryaniyan ku ji dirêjahiya dîrokê ve dewam dike belav bikin. مختلف أنحاء العالم.